Temaşanên hêja çaxê xêr em dîsa pê programê xwe pêşberî we ne. Em ê dîsa ji dereqa dîn pirs û problemê dîn xeber din. Vî carî dîsa ji Ermenistanê naka jî em bûne mêvanê kekê Tosin keko em dibêjin roja û xêr. Ser çavê min re hatine. Xwedê saeta baş bide. Kekê min em destpêkê we nas bikin. Hinekî behsa xwe, malbeta xwe bikin. Hûn şêxê çi ocaxî ne kerem bikin. Belê. Hûn ser çava re hatine. Têmûr berê ewlin ez xêrhatina we dikim bûna Laliş TV. Îro nava temamiya Êzdîxanê de bîye ronkahîkî, bîye çirake bedew her maleke Êzdî de. Û pê re bêjim wekî em çi malê ne. Ez xwe şêx im, şêxê Nasirdîna me. Kurê Şêx Casimê me, Casimê Egîd. Dinya gî zane wekî bavê min ulmdarekî baş bûye, talibekî baş bûye. Cem Pîrûsivê bavê min hîn bûye. Pîrûsivê wekî roja Şêx Casim wekî neçûya ew ê rojê ku ulm venedikir nedigot. Em mala Nasirdîn in. Nasirdîn Bi gotina taliba ulma divê Metê Nasirdîn bêjim, divê Nasirdîn û tu yî melekê mewtê, hewar şeherê giran çaxê dengê te tê, tu çawa zorê dibirî sewtê. Divê ez Nasirdînê perkurim, ez her çar qulba difirim, ez nehatime riha ber riha ve biguherim, ruh ber riha ve naçe. Divê ez Nasirdînê herkes kim, ez her çar qulba qes dikim, ez nehatime tu fena fes kim, ez hatime ruha qefes kim. Em şêxê wê malê ne, em cêwîrê ocaxa Nasirdîn in. Belê. Nere em cêwîrê ocaxa Nasirdîn in û Şemsanî ne, temamiyê tê hesabê Nasirdîn, Sicadîn, Ezîz, Mele Ferxeddîn, Şîşims evana her çar biran e. Pisê îstiyazîn in, xelefê mîr ezdîn in, razgînê sultîn in, ew mîra dibin, ew mîra tîn in. Û em têne hesabê temamiyê Şemsaniyê Zerzanî, em têne hesabê Zerzanî. Çi dikeve nava Zerzaniyê? Şêxê Şemsaniyê temam pisê mala Şîşims nihe pisê Şîşims hene ewa dikeve nava Zerzaniyê. Şêxê Sicadîna, şêxê mala Xatûna Ferxa, şêxê Şêxalê Şemsa ewana temam şêxanî tê hesabê mala Zerzaniyê. Bele. Şêxê em destûrê bidim pirsekî bidim. Çi yanî di Pê derecê dîn çi îzna we heye û çi îzna we tune hûn wek şêxekî ocaxa Nasirdîn bidine derbas kirine? Belê. Maşê me çi ye? Belê. Maşê me çi ye? Rast wekî. Belê. Em bi cêwirî ocaxa Nasirdîn in. Nasirdîn dewma êca got wekî Ruhistîn e. Nasirdîn Ruhistîn e. Maşê me Birê axretê. Em îro birê axretê ne. Nava her nava temamiya milet da ew miriyê mir eseyê gere Şêxê Nasirdîna ser hazir be. Çimkî xêra Nasirdî tê dayînê û pê re jî qurbana Nasirdî tê şerjêkirinê. Hin ruhê me distîne, em hin jî bona navî qurbanê didin, çima didin? Em didin wekî Nasirdîn em dibin tu hew mestir nekî. Hew mestir nekî. Ewa qirarê dînê me we girêdayîne. Maşê mala Nasirdîn biratî ye, maşê mala Nasirdîn bisk û meqes in. Ewa her maşana digihîne mala Nasirdîn. Yanî maşê dinê her tirêqek Ewana her yek gerekî maşê xwe bixwe. Belê, her yek ew maşê me ew e birê min. Êkekim niha ka em êdî derbas bûn ser pirsên xwe yê girîng. Em dixwazin hinekî behsa sê herfa bikin. Belê. Çi ne û ji bo çi hatine danîne yanî em zanin di nava hed û sedê êziyatiyê de her tiştek wekî hatiye gotine manî û îzbatiya wî heye. Yanî tiştekî wisa tune yekî bêjin û maniya wî tune be. Sê herf ji bo çi hatiye danîn nava Êzîdxane û çira ferz e wekî em gerekî sê herfê xwe xwey kin? Divê sê herfê heqîqetê. Belê. Şêx, pîr, usta û merhebî yar û birê axretê. Ewa corekî mayîn tê gotinê. Û sê herf bê va tê girêdanê em çaxê dest û damina lev digirin. Tevî mirîdxana xwe yanî tevî êzdîxanê em diçin gerekî hese tirêqek bê şade, tirêqek gere şade be û di xerqe em tînine ortê dest dabêjine xerqe em û çaxê dibêjin. Em dibêjin em sê herfa ne tevî hev in. Yanî em sê herfa ne tevî wî mirîdî ne. Her sê herf çi ne? Şelpkê zêrîn e, dîza denê ye, derba xerqe ye. Derba xerqe çi ye? Îro ez birê te yê axiretê me. Ez birê te yê axiretê me ne. Wekî tu dest hildî ser min çimkî xerqe orta min te de heye. Xerqe orta me de şade ye. Dîsa ilm da tê gotinê ez pê ilm vekim bêjim. Belê. Divê xerqe destê ser çiqas dest e. Em wextê dest damina teze dikin mombetekî de malekî de çiqas zarê kurîn jî hebe ji fehmberkiyê de yek salî ve, pênc salî ve, sedsalî ve em xerqe tînine ortê, em pêşa xerqe digirin son dixwin. Divê xerqe destê ser çiqas dest e. Herçê kesê destê xwe bervê bike qest e, gelo axretî wî derdî çi derman dixwest e. Ewa derdekî giran e, dermanekî giran e. Divê xerqe xelatê layiqê cindiya ye. Yanî cindiya merivê layiq, merivê layiq. Xerqe xelatê layiqê cindiya ye. Herçê kesê bin damina xerqe de Bike qurri buxdan û nedîtiya ye. Yanî qurri buxdan gevestî, nemamî, nedîtî belê gerekê ev neyê gotinê. Neyê gotinê. Çimkî xerqe orta me de heye. Divê xerqe xelatê layiqê axa ye. Herçê kesê em gijî ro bin damina xerqe dane. Wekî em şêx in, pîr in, mirîd in, dest orta me de dest û damin heye. Em bin daminê dane. Xerqe xelatê layiqê axa ye. Herçê kesê bin damina xerqe de bike pirsê nesax e, ew ê oxretê bigere çip û çiplax e. Sitara wî tune ye. Divê xerqe xelatê Xwedê xwe ye. Ew nazil bîya erda ser qalibekî gunekarî bêtûşe ye, xêra lê nakin, guna lê dikin zêde ye. Em gerek tê bin daminê de yek me nemamiyê yekê dike em xêra nakin, em gune qazanc dikin. Ewa derba xerqe ye. Bûna derba xerqe tê gotinê. Yanî bi başinikekî min wekî tomerî em gotinê we bîne ser nêtekî derba xerqê ku îzin tine dest bilindkî ser Ser tirêqê. tirêqê yan giliyê nebaş û xeberê nebaş bêjê. Belê ewa derba xerqe ye. Belê. Ewa Diska xwe dene. gunehkar dikin. Derba xerqe vê pirsê de tê gotinê dîza denê. Dîza denê çimsava çi tê gotinê bona mala Aydiye û Mirîdxanê. Îzina me tine em meselem çerî Mirîdxanê kin. Îzina Mirîdxanê tine me re bêjin pirsê nebaş, pirsê nebaş. Yê ku wekî got ew weko dîza denê ye. Dîza denê dîzeke zehf xirab e. Ewa mirîdxane û mala Aydiya ye. Gerekî temiz be. Yanî wekî pirs hate ortê ça bêjim Yanî gerekî temizayî temizayî ortê de hebe. Temizayî hebe rastî hebe. Wextê tene be weka dîza denê ye. Şelpkê zêrîn. Şelpkê zêrîn dîsa tê gotinê. Şelpkê zêrîn dîsa em û mirîdxane ne. Mirîdxane bûna mala adiya şelpkê zêrîn e. Şelpkê zêrîn e gerekî temiz be. Gere zelal be. Gerekî isa be yek me qedrê yekê bigire, yek me beriyekê doxe, yek me bûna yekê ziyaretî be, ziyaretî be. Lê mirîdxane çima tê destê tirêqê? Yên dersê tirêqê xwe maç dikin, em ji gerek qasî wê yekê çavê mîrtxana xwe maç dikin. Kekim nava sê herfa de pirsa hal û zewacê yanî nîne? Wekî gerekî hal û. Lê çi li ser wê yekê tê hal û zewac nava mala Aydiya de sê çar ca hal û zewaca me lev tine ye. Binê em îro şêxê Şemsan e, em Şemsanî îzna me heye em temam le bizewicin. Mala Şêxo Bekir mala Qatanî ye. Divê Şêx Şemso tu xatira xwe Zerzaniyekî, Şêxo Bekir tu xatira xwe Qataniyekî, Şêxê Hesen tu xatira xwe Wedaniyekî Şêxê Şêx Sinan e, Mîr Hezmeman tu xatira xwe Pîraniyekî. Bû çar qebîla. Û vê derê de hal zewac tune ye. Îro em Şêxê Şemsa em îzna me ye me em bizewicin. Mala Şêxo Bekir merhebiyê me ne. Elbet tê gotinê divê çi qendîleke giran e. Nazil biye erdane, Şêxo Bekir biye merhebiyê Şêşims û her çar birane. Merhebiyê Şêşims e. Ewan mêr û meleka wana dest da min levgirtiye. Îro em ji micîwirî wan ocaxane û ji da me tune em le bizewcin. Ya du da mala Şêxisin. Şêxê Şêxisina birê me yê axiretê ne. Birê mala Şêşims. Mala Şêşims birê wan ê axiretê ye. Ewana jî şêxê me ye biskê ne. Mala Zerzaniyê. Wê derê dest da min hate girtinê ez wê yekê jî bêjim erê. Erê birê Şêxê Hesen tune bîye, birê wî axiretê yê Şêxisin tune bîye. Diçe cem bînaya çava şikiya divê birê min ê axiretê tune. Divê here ser birka Kaniya Spî kî ser birkê ye ew birê te yê axiretê ye. Şêxê Hesen diçe ser birka Kaniya Spî dinêre de birka Kaniya Spî şêşim te ser. Dinêre nûra şêşim ser birkê ye û silavê nadê baş da vedigere. Vedigere tê de xweda ve eyan e bînaya çava ve eyan e divê Şêxê Hesen tu çira vegeriyayî? Divê çûme ser birkê Şemsû bû wê derê. Divê lê te çira qebûl nekir? Divê min qebûl nekir. Wede dikeve ortê careke dinê Hese gere birayê wî heve careke dinê. Xweda hekim dike. Şêxê Hesen diçe ser birka Kaniya Spî, dinêre Şêşimsî ser birkê ye dîsa. Wê carê jî qebûl nake. Cara sisiya careke dinê vedigere tê ser birka Kaniya Spî dinêre Şêşimsî ser birkê ye. Şêşims deng didê. Divê Şêxê Hesen. Divê eva sê cara tu tê ser vê birkê vedigerî helbet xizmeta te çi ye? Wê xweda ve eyan e, Şêşimso te ve jî eyan e. Birêya min ê axretê tune ye, mînaya çave şandime wekî kî ser birkê ve ew bibe birê min ê axretê. Divê çi bû? Divê ez ê bibim, lê divê gerek em hukmê xwe le bicêrbînin. Çikanî hukmê kê zor e? Divê em çi bikin? Şêxesen divê were em çavgirtînok bilîzin. Divê em bikin. Vê mane Şêşims çavê min ve ne çavê min re Şems ve perde tê ber çava Şêxê Hesen diçe. Şêxê Hesen diçe dikeve oda heft bera zikê gamesî. Diçe dikeve zikê gamesî. De Şêşims nûra wî heye, Şêşims nûra xwe dige davêje binê berê divê Şêxê Hesen divê tu oda heft bera dayî zikê gamesî dayî dekeve were. Tê ber disekine divê erê Şêxê min der dîtim. Divê îcar jî tu here. Şêşims dibe bişkokekî dikeve nava rûdana Şêxê Hesen. Şîxisin çavê xwe ve dike demala şîxisin îro micîwrî wana gişte hêrsin. Erê ewana çavê xwe ve dike Şêxê Hesen digerîne erd û ezman dike kefa destê xwe digere nagere şîxims nabîne. Ya beyta şîxims da tê gotinê divê ez ê wî kim hiltê roje Şêxê Nûrînê bişkoje. Bêmane navê bişkojiyê tê ser ne. Bernûra şêşim sekinye pir û selat û doj e. Dinya ça ronkayê de dinya nakeve tariyê. Awê derê mala şêşim birê mala şîxisinî axretê ye. Û mala şîxisin, mala şêxobekir, mala şemsaniyê îzina me tune em le bizewicin. Mala şîxisin tenê gerek xwe bizewce. Yekê min ew mesele wê anî ser ziman got, yanî ew hemû qewla de tê gotinê yan wê ji ku hilgirtiye? Yanî ji ku hîn? Qewla de tê gotinê. Yanî şirovekirina wî hemû ji nava qewla de herî cîkî sebeqtê de hene li nava ilmê me de têne gotinê. Kekê min wê behsa sê herfa kir yanî zêde boy çi hatiye sê herf danîne. Bira pirsekî ha zewaca Mirîda tevî şilatê yanî miletên başqe çiqasî va rast e û çiqasî va ne rast e? Neyca got şelkê zêrîn dîza denê. Dîza denê şilhet e. Kîjan êzdiyê wekî tevî şilhetê yanî zewicî yanî qîza xwe dayê da ew dîzeke la be dîza denê ye ku pê qîrî û qetranê ye. Kupê xêrê û qetranê ye. Ewa tu car nayê qebûlkirinê ne nava cemhetê de, ne aliyê dîn de, ne aliyê şêx û pîra de. Ewa yeka eseyî dîza denê ye bûna miletê me. Ewa leke ye. Den leke ye. Ewa meriva dikeve heta kutaşa emrê xwe pê ve dimîne. Ew nikare lê biqet. Baş, niha ka yekê em wisa binêrin ku êzdî ji van sê herfa dertê. Bi gorî anîna dînê me ew kesana êzîdî ne yanê ne? Yê van hersa qew ne herfa hersê herfê heqîqetê. Yanê pênc ferzê me hene. Bele. Pênc ferzê me hene ne mêjo got şêx û pîr yar û birê axretê pênc ferzê me hene ne yê heqîqetê ne. Kîjanî dûrî vê heqîqetê ye ewî ne êzdî ye. Ewî ne êzdî ye. Yê dînê xwe dûr ket ew kêrî milet naye ew ne ne wî êzdî hes rast e navî êzdî ye lê xwe xwe dûrî dînê êzdî ye dûrî ji dînê Şerfedîn. Yanî xwe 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 dikare wek êzdî bibîne lê em em qebûl nakin. Em qebûl milet qebûl nake wana. Şêxê min lê van demên xilazî em dibînin Problemekî wisa me got serî de jî wekî pirs programa me zêde ser pirs û problemê dînê Şerfedîn e. Problemekî wisa dibînin ku ew kesana ji dînê xwe dertin, diçin hal zewacê xwe tevî miletên başqe başqe çêdikin û roja axretê şêx û pîrê me diçin wan kesa çayêzdî hed dikin. Gelo ev tişte çiqasî ve rast e? Ewa ne rast e. Em ê yekê em xwe Wana çend sal e em ber wê yekê dikine şer. Em xwe xwe şêxê pîr xwe xwe jî em xwe xwe hev de dikevin û min xwe xwe çend hev nav nîşan min gotiye min gotiye filan kes miriye ne dînê me biye. Tu çira çûyî ser? Mele. Yê ku wekî dînê min qebûl nake, yê wekî şêxê pîrê xwe qebûl nake, saxiyê de şêxê pîr neçûye mala wî nehatiye. Wekî şêxê pîra Meselem xêrê ji mala wî mêrkî nedîtiye. Roja axretê heyfa qewl û beytê me yê êzdî wek ser wana têne gotinê. Em gerekê qedrê qewl û beytê xwe bizanibin. Kîjanî layiq e, kîjanî ne layiq e. Gelek îro hene wekî riya dînê Şerfedîn dûr ketine. Gelek lê dûr ketine, çûne Yehovakan in, esam çi ne, çi nînin. Erê axan dawor dibêjin wana ra gelek hene. Lê van sala da baş da vegeriyane, gelek baş da vegeriyane. Vê padroyna de gelek hebûn, ez nika zanim belkî 50 selefê wana baş da vegeriyaye û pêşiya gişta jî têne destê şêx û pîra da xwerê. Pêş vê yekê va Ne tenê şêx û pîr gere bixebitin. Îro milet temam gerekî beş berî vê yekê têke şer. Hêviya şêx û pîra tenê nehêlin. Rast e. Em dibêjin ew pirsekî miletiyê ye. Yanî pirs di nava miletê de ne. Lê zêde gerekî em sûcdar kin. Wana qebûl nekin, neçine ser miriyê wana, derê wana venekin, xêrê wana. Ew wana xêra jî nadin. Hemîka ew wana gerekî lap Dûrî me ketine, em ji gere xwe dûr xwe ikin. Yekek min eger saxtiyê bizvirin û bêne ser dînê xwe, yanî dînê me, wê gelekî baş be. Lê eger temamiya emrê xwe ji me. Em wana qebûl dikin. Kîjanî dizvire, kîjanî dizvire. Ez çend heva zanim. Gelek xort ne baş bûn jî wextê xwe de hatine xapandinê çûne ser wî dînî niga vegeriyane û gelek hewaskar in dibêjin me nîvê rê em vegeriyane. Nîvê rê jî vegerin em wana qebûl dikin tişta nake. Miletê me ne, merivê me ne, bira neçin, hindan nebin. Yê diçin kura xalî dibin. Lê ew kesana ku hal zewacê xwe tev miletê mayîn çêdikin û zarok yan çêdibin yanê ev zarok gelo tivne êzdî yan nav ne êzdî? Ewana gunê wan zara dikin eştiyê xwe. Zar ne gunekar e, dê bav gunekar e, lê ew zar mezin dibe, axirî kêrî tu miletî nayê. Ne pirsek heye divê ne wê Îsa wî qebûl ke ne jî Mûsa qebûl ke. Ewana gunekariyê gelekî mezin dikin ew zarokana wê ça bîne qebûlkirinê êzdî. Bavî yanî file yanî diya wî êzdî Lê em qebûl nakin wan yekana. Lê kêkê min bibexşînin lê ça dibe wekî şêxê me diçin biskê zarokê sal didin. Ew şêxê wekî diçe biskê wan zara min re xwe meriv hebûne ji Ursê tê têl kirine lê min nizanibûye ke ew pirsa heye. Ez neçûm. Baş e pê hesiyam wekî dereceke heye ez neçûm lê axiriyê min dît pê hesiyam kê çû hilda dîsa şêxa çûbû hilda bû biska wê zarê. Bele. Belê. Ne rast e. Ne rast e. Îro em Şêx Pîr Xaxa qîmetê xwe davêjin. Gerekî mala Aydiya. Qeyûm ve, qedîm ve, têr ve, ne qure be, ne babax be, qatî riya dinê Şerfedîn ve, qatî qewl û beytê xwe ve, qatî rê û rizmê dînî ve. Pêş de me re gotine pêşîkêşê milet in, ne? Lêken pêşîkêş xaxa diçin riya xwe şaş dikin, Cemaetê çawa qebûl ke? Rast e. Yekê min em êdî demekî yanî dirêj e xeber didin ji pirs û problema yanî çi nava êzdiyên me taybet em bêjin Sovyetiya berê çêbûye. Hûn baş zanin yanî çiqas pirsê me hene, çiqas problemê me hene. Bi dîtina we ça gerekî ev pirs û problem bêne çareserkirin? Çi gerekî bê kirin wekî ev hemû tişt bê û cihê xwe de bimîne? Aliyê dînî de? Aliyê dîn. Îro zemanekî saetiye em hev dûr ketine. Herekî welatekî, herek topraxekî ye. Min gava dinê jî got, niga Ursêtê Şêx û Pîra qeza belayî ser hev kirine. Herekî qeza kildaye ne birê wan e axretê ne, ne şêxê biskê ne, yanî ne pîrê wan ne. Çi mirî dimire, têlekî lê dixin, şêta skorê pomişekî wê derê hazir in. Eva yekana gerekî cemhet jî alî mala aîdiya bike bine hildanê. Mîrdxane jî gerê alî me bike bine hildanê. Eger mirîdxane qebûl neke ew tişta. Erê lê çi? Yanî her her du aliya ve ça dibêjin defter her du aliya ve. Her du aliya ve lê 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 ya dinerin kî yan şêxê nêzîkî wan e divê demê ku têlêxine ji Hewestanê tirêqa min bê wê rêx min daye wê miriyê min verêke. Ewa problemek e, problem in. Em vê yekê de cemhetê jî nikarin zaf gunehkar bikin, sewê pirsê çimkî dûr in, dûrî hev ketine. Lê gelek dîsa xêncî wira gelek problemê me hene aliyê dînî de, aliyê dest û damina de, aliyê wergirtina me de, aliyê kas û badiyê me de, dua û dirozgê me de her yek pê zanebûna xwe, her yek pê fikirê xwe Û car niga ha kirine qeza qeza ye. Dînê me yek e. Em gişt Êzdî ne bi ser navê Êzdî qirarek daniye, qirara riya dînê Şerfedîn. Lê ca îro her gundekî qirarek xwe re çêkiriye. Divê mesela me em hildin bona kiloçê xwe bêjin, mehekî kiloçê me kişand birê min çawa çi. Wekî em gura hev bikin, gerekî em rojekî bikin evan pirsê xwe giştî derbas kin. Kekê min lê hûn qayil in wekî eger em dixwazin yekbûna eyd û adeta be yan hemû pirsê dînî be em gerekî zêde yanî guhê xwe bidin ser lalişê lalişa me yî nûranî çi dibêje û rizmê xwe yanî eyd û adetê xwe wek lalişa nûranî bidine derbaskirine. Ez vê yekê re ez jî timê dibêjim çaxê wextê wadê Sovyetê em dûrî Lalişê bûn. Destê me nedigihîştê, înternet tune bû, qe me cihê hev jî nizanbû kî wira dimîne, çi derece wê derê hene û me vê topraxa Sovyetê de Cemheta Ermenistanê Bi gotina şêxa, pîra yanî talibê baş rê û riz bi cureyê qewîm qedîm kirine em xwe re pê yekê çûne. Lê serkaniya me, serkaniya me Lalişa Nûranî ye. Îro temamiya Ermenistanê yanî xaçparêzî gişt ji Ermenistan tesmîlî Moskvê dibe. Çimkî mala mezin wira ye. Ew çi dibêje weke hev diçin. Îro mala me ye mezin, îro serkaniya me û lalişa nûranî ye. Qewlbêjê me ye baş wira hene. Mala mîrê şêxa wê derê ye, bavê şêx wê derê ye, bavê gava wê derê ye. Qulixçî hene. Ewna qulixçiyê ber wan şexsa û wezaretan e û ewna gelek eyd dikin em vê derê nizanin çi ye. Gelek eydê me êzdiyak hene. Wê derê gele tê kirinê lê vê derê em nizanin. Em vê derê tenê kê dipirsin? Erê divê em eyda êzdî dikin, eyda Xidir Nevî dikin. Êdî wê de nizanin. Yekê ji kilo dizanin. Lê eydê me gelek hene. Lê gerek em îro guh bidine Lalişê. Çûyîn jî heye, hatin jî heye, programê me jî hene, Laliş TV'ya me jî heye. Her gav nîşan dide, wê rojê nîşan da. Wekî çarşembe. Çarşema Nîsanê tê kirinê cemhet guh gudar bi guh gupê hesiya. Wekî em gura wê tiragîrê bikin. Bibe yek, vira be, Ermenistanê be, Lalişê be, Rûsyayê be, Ewropayê be, bibe rojekî. Em qaylim wê yekê re. Qaylim birayê min. Yekê em gelekî razî ne bo naxaftinê, em we re serkeftinê dixwazin temamiya Êzîdxanê. Heye gilîkî wekî dixwazin bigihînine miletê me kerem kin. Giliyê dawiyê. Ez miletê xwe re dixwazim xweşbextiyê, ez miletê xwe re dixwazim yektiyê. Ya di da ez mala Aydiya re dixwazim mala Aydiya serketî be, mala Aydiya zane be, şêx û pîrê be. Em îro gelek hewcî taliban e, talib nav me de kêm bûne, ilmdarê me gelek kêm bûne û her yek mala xwe de zarokê xwe bira hîn ke, hînê qewla û beyta ke, riya dînê şerpedîn ke, wekî em riya dînê xwe qeyîm qedîm kin miletê me yên da nebe. Îro her miletek pê dînê xwe girêdayî ye, pê riya dînê xwe, pê qirarê xwe, rê û rizmê xwe. Rast e îro topraxa me tune ye lê dînê me mezin e, Şerfedîn dînê me ye, Êzdî taqata me ye, Şêşims xweyê me ye, Tawisî melek îmana me ye. Divê Tawisî tu melekê meleka. Tu melekê çiqas husnî, çiqas canî, lê dîtinê me êzdiya dermanî. Dermanê me heye gelê êzdiya. Heqê me heye. Em êzdiya gerekî xewa xwe ser piya bigirin, her yek me aliyê xwe de qatî êzdîtiyê be, qatî rê û rizmê xwe be, qatî şêx û pîrê xwe be, bixebtin pêga şêx û pîra bira ocaxê we neyê birînê. Lê bi dest û damin. Dest û damin pirsa lape sereke ye esê gere nav mileta bê xweykirinê. Hûn ser çavê min re hatine. Xwedê çavê xwe kir, Xwedê sata baş bide. Xwedê qewata baş bide Laliş TV'yê. Em gelekî razî ne. Wekî nava mileta digerin, cemetê dibînin. Her maleke êzdî Ha çira wî dişxule ronkayê dikinê de ew zarokê me jî dibînin û gelek gelek qelpê dilê wan temiz dibe, sax dibe. Divê her çi kesê rihê wî sax êzdî ye, doje, cerme ne para wî ye. Gerek em bi rê xwe temiz, sax qulixî dinê şerfetî bikin. Gelekî rast ne bira Xwedê sata baş bide. Temaşanên hêja vî demî jî programa me gihîşte ser dawiyê. Em hîvî ne wekî we şîret ji vî programî stand û carekî jî me got wekî ew tiştana ku têne kirin di nava êzdiyên me Sovêtiya berê ku êzdî ji dînê xwe dertên û ji hed û sedê xwe dertên sê herfê xwe dertên piştî çi têne qebûlkirin çawa êzdî çawa kekê Tosin got sa jî me di navbêra programê mayîn gotibû ne qebûl e û em ê dîsa programê xwe berdewam kin taybet li Ermenistanê piştî çi em ê derbazî dewletê mayîn bibin ser pirs û problemê dînî xeber din. Vî demî bimînin xêr û xweşiyê de.